Bismillahirrahmanirrahim. Gelî van alim, mala û şêxên ku bi van dewletê taxût ve agirêdayî ne û hûn xwe û milet dixapênin, hûn dibê di bin kontrola van layîq û demokrat de, van partiya de û van dewleta de ev sedsale ku hûn dibê em ê xizmeta îslamê bikin. Ev dewlet Got dewleta layîq û demokrat e ya taxût e. Çawa misade dikê û diyanetê ava dikê û dibê kerem kin ji îslamê re xizmetê bikin. Ya hema piçekî aqilê xwe bişixulîn ya ma Allah Teala aqil nedaye we. Win eynî wezîfa sehîrbazê Firewn dibînin. Firewn selteneta xwe, îlehtiya xwe û rebbîtiya xwe ya ku îdîa dikir li ser pişta van sehîrbaza didomand. Şpiya dihişt. Sehîrbaz wê milet wilo hedinênin, wan meşxûl bikin û Firewn jî yê îlahtî û rebbîtiya xwe a batil wê berdewam bike. Lê belê win weke sehîrbazê Firewn jî nabin. Sehîrbazê Firewn Gotin ku heger em xelebetiya Mûsa bikin ma ucretek ji me re heye, dawa ucretekê kirin weke ku niha dewlet ucretekê dê we jî ey malano. Firewn got belê ku hûn ê wî çaxî bibin ji muqerrebîn ez ê we nêzîkî dergahê xwe bikim, nêzîkî saraya xwe bikim, qedro bidime we, maaş dime we. Lê çi zemanê ku sehîrbaza heqîqet dîtin, Rastiya mucîza Mûsa pêxember dîtin, çûne secdê û got me îman anî bi Rebbê Mûsa. Firewn çi ji wan re got, got hê min izin nedaya we îman anî. Ez ê we daleqênim û dest û ningê we çeprast jê kim. Got tişt nake, xem nîne ku em ê vegerine ba Rebbê xwe ve. Van sehîrbazê got dawa ucret lê kirin. Mezina qîma xwe bi kuştinê jî anîn û dev ji îmanê neqeran. Gelî alima, gelî malayê ku hûn va partiya ve girêdayîna. Heyra xwe ji va taxûta dûr bikin. Îçtînab bikin, meraq nekin. Hûn weke wa sehîrbazê Firewn dest û ningê we nayê jê kirin. Zehf zehf we ji qedr û babêjin. Ev e yanî tiştekî dî ji we nayê kirin. Ha bila hepis jî bê. Ya bila îşkence jî bê. Lê meraq nekin yanî netirsin û ji xwe hûn ji nêza namirin û dest û ningê we nayê jêkirin. Ewa maaşkê we ji destê we çê. Van ayetê Allah Teala nefiroşin bi du qurûş pere. Nebine ayet firoş. Tewbe bikin. Hûn millet dikine xew de.